îtîraf dikin pîşê hevalê xwe, pîşê ku îmanê xwe Yesû dikin û em bi îmanê me baweriyê me bi wî. Haleluya. Amîn. Amîn. Şiştinê avê heva şehadek e. Ser çi? Ser heyatê me ruhî. Xelasbînê heyatê me ruhî. Amîn. Ser heva waqi'ê me ecer waqi. Haleluya. Niha heyatê me ku ê berê ê gunehê û ê pîsbînê û ê xelbandinê hat selibkirin, hat bin avê de hat kulandirin ya veşardirin, veşardin yani hat veşarkirin. Ew û bi wî re wextê ku em ji avê derdikevin, haleluya, em ji avê derdikevin, em bi quwetê rabînê Mesîh radibin heyatek nû re. Em radibin ku em heyatek nû bi Yesû re rêber bikin. Heyatê başbînê û serkeftinê di Mesîh de. Haleluya, haleluya, haleluya. Niha Merqos îshahê yekê û ayetê çarê dibêje çi? Dibêje Yuhenna hat ku bişû avê de ne weye. Di çûlê de dişişt xelk û elan dikir. Ser şiştinê tûbetê yanê ser emadkirinê tûbetê. Ji bo ku guneh werin şiştin. Amîn. Lê em hînin bîrê xwe. Şiştinê avê, emadkirinê avê gunehê me neşû. Îmanê me bi Mesîh gunehê me dişû. Di kitabê muqeddes de Eşeya de digot çi? Eşeya de digot gunehên te pir gemar bî, pir pîs bî, pir sûr bî. Ne weye, di xwînê de tije bî. Lê em bi xwînê xwînê Mesîh de êkê were şiştin û êkê wek berfê spî bê. Haleluya. Haleluya. Niha pir xelkên hene dikevin avê, avê tên şiştin, emadkirin, fedikevin avê gunehkar in û derdikevin ji avê gunehkar in şil in. Lê li derê em dibînin çawa Yuhenna wey dişişt, ne weye emad dikir, dişişt yanê. Çi kir? Timî got û vê niqta pir terkîz kir, ser vê niqtê pir terkîz kir. Bi şiştinê avê, emadkirinê avê. Lê dîsa tûbe, tûbe, tûbetê, tûbetê yanê em tûbe bikin ser gunehê xwe. Yani heger em tûbe nekin, em xwe bişûn, fîde tune ye. Ne weye tê bîra we Yesû got çi? Got qedehê, kasê, gilasê hûn ji derve dişûn, hevû fîde nake. Lê di hindir de ne hindir de muhim e. Xêr e lan ji dil ve tê heqid, tama, kirih vê tişt natê. Te zanî û emsal îshahê çarê û ayetê 23 dibêje çi? Dibêje berî ku di malê xwe ya her berî yani her berî her her tiştekî hîmaye bike ne weye ya biparêze dilê xwe biparêze. Çima? Jê çemê çemê ciyanê ji dilê te derdikeve. Amîn? Amîn. Hindik ma û em kê dersê xwe xelas bikin. Li vir dibe dibêje çi? Yani menesê şûrê tûbetê çi ye? Aha, ev pir muhim e. Mulaheze bibin guhê xwe vekin. Niha menesê xwe. Ez min berê tabetek dikir, ez di vê rêkê de dimeşîm, ez disekinim, ez qarar dibim, ez kê orta ez vê rêkê re nameşim, meselen ez bêjim ez şemal de dimeşîm, ez kê niha cenûb de bimeşim. Ez diçîm rast, meselen ez bêjim ez çep diçîm, ez kê bisekinim, qerarê bibim, aqilê xwe bigewrim, paşê rast herim. Te zanî? Mesela ez cema nizanim lê berê wextê ku min şagirdin din dielmandin me timî mîsalê Stenbolê digot yanê Teqsîm û em bêjin Teqsîm û Mecidiyekoy. Yek rast e û yek jî çep e. Te zanî? Wextê ku tu yek rastî de her yanê ser riyê rast de here ya çepê de here nikane rêkê din de jî here ne weye. Mustehîl e. Wek dibêjin ereb dibêjin çi? Dibêjin yanê şerq û xerb la yelteqiyan. Yanê şerq û xerb kuk hevdu nabîne. Emîn? Eywa. Haleluya. Niha tûbe kirin tûbe. Berî ku em di avê de werin şiştin pir muhim e. Wê manê em înan nakin yanê zarok berî ku îman bikin, berî ku xelasbînê Mesîh fehm bikin werin şiştin di avê de emad kirin. Yani wextê ku bebek ne hîn navê xwe çi ne hîn zarok ne bebûş ne yanê hîn hîn di qundaxê de ne em wan bi avê bişûn ya bes hana du cişkê avê çekin çend çilpik av çekin ser wecihê wan sepetê wan wecihê wan sûretê wan yanê nameşe. Û çima nameşê em tim tim heyatê xwe, îmanê xwe, talîmê xwe, xwendinê xwe ser Kîtab Muqedes Mesîh wextê ku yanê îmanê piştî ku tu îmanê xwe yan îmanê xwe hebî di emrê îmanê şagirtê wan wî hebî piştî wî emad hatin emad kirin. Yani zarok fêm nakin guneh çi ye. Yek salî ye, du salî ye, hîn fêm nakin. Belkî neh salî be, deh salî be, heşt salî be fehm dike, bi Yesû îmanê xwe dike û dixwaze xwe dixwaze were şiştin bi îmadkirin. Haleluya em ê wan îmad bikin. Ne mişkile ye. Niha pir xelkên hene dielmînin dibêjin zarok yanê î bebek ez dibêjim î hîn sê çar pênc salî yani hîn î menesê xilaskirinê fehm nekirî em gerek wan emad bikin yani tu vê tiştî di kinîsê ortodoks de dibîne katolîk de dibîne lê em vê tiştî di kitaba muqedes de nabînin. Emîn? Wextê me heba me min ê te bibira ser kitabê Emal Resul min ê ji te re hîn şerh kira. Lê wextê me pir tune ez kê vir xelas bikim dibêje çi? Dibê heger tu berê tu zarok bî û tu hat emad kirin tu menisê îmanê te nas nedikin Piştî ku te îmanê xwe kir, piştî ku tu nibî Yesû ku tu padşahiyê, melekûtê Bavê min tu nikanê têkevê, heger tu ji niva nebê. Emîn, em çûn ji niva dibin, em di rih de ji nû dibin, ne ji ecarde de. Haleluya. Gerek tu dîsa werê îmad kirin. Di Merqus Îshahê dew şeş û ayetê dew şeş 16 16 dibêjî çi? Dibêjî î ku baweriyê bike, î ku îmanê bike û were şiştin, şiştin ya emadkirin ê xilas bibe. Haleluya. Dibêjî çi? Lê î ku îmanê xwe nake, zaten hikim li ser wî heye. Haleluya. Kitab Muqeddes li derek din dibêjî çi? Dibêjî î ku kurê Xwedê di dilê wî de heye, Ciyan, heyat cem wî heye. Î ku Kurê Xwedê di dilê wî de tune ye, heyat ciyan di wî de tune ye. Hallelujah. Vi derê dibêje çi Merqos 16 16 de yani İshahê 16 û ayetê 16 de dibêje çi î ku îman bike paşê were şiştin ê xilas bibe. Yani tu were şiştin vê ku tu îman bike yani zarok be di salî sê salî be yani nizanin çawa îman bikin ne weye. Belkî pênc salî be şeş salî be erê min wergî zarok dîne. Li vir tiştek din heye hinek dibêjin ka em wek dibêjin çirpikek avê bibin û ser wek dibêjin ser serê te çîşkî harin çend çirpika avê berdin. Heva ne rast e. Em kîtabê muqedes de dibînin çawa di avê de gerek tu were şiştin, tu were kûl yani tikê were avê de were yani em kê sakê te bikulin bikulin di avê de. Amîn. Ne bes çend çilbika ser serê te bikin. Amîn. Haleluya. Dersê me îro xelas bî. Ez ji we hez dikim û em hev re nimê bikin. Bavo ez ji te hez dikim. Em ji we hez dikin. Rihê pîroz tu mamosteyê me ye. Ez zarokê te didim destê te. Ez dibêjim bavo heger hewna nehatin şiştin û emat kirin bi Di avê de jî ez dibêjim bavo tu rêkekê ji wan re vekê hew jî werin emadkirin û ku îmanê wê texyîrî gewrandinê di hundirê dilê wan de bîye îzhar bikin hew jî pîşê mumînîna pîşê îmanê xwe kirî kirine îzhar bikin û elam bikin. Amîn. Bi navê Yesû em dibêjin bavo tu miletê xwe pîroz bike, bereket bike, em dibêjin tu mucîza bike bavo. Heta ku wextê ku hewna xwe avê de bişûn û piştê derkevin, mucîze bibin bavo. Her îdmanek bi navê Yesû em niha îbtal dikin. La keraboroso kuramamamara siyendere boborondoro siyemamande. Hallelujah. Em dibêjin heger çi îdman hebe ser caxra, ser eflamê îbahî, eflamê pornografî ê vê tiştî wergî em dibêjin Tu wan xilas bike bi navê Yesû, fikrê şirîr, heqd, Hallelûya tu fikrê wan bişû, Hallelûya bi navê Yesû el Mesîh. Hewna jî bijîn ez heyatê xwe niha di Mesîh Yesû Îsa de diîşim. Çimkî tu hat heyatê temam bi me dê. Bi navê Yesû Îsa Mesîh kurê Xwedêy ebedî. Amîn. Hallelûya. Em ji we hez dikin û em ê heftê tê hev di bibînin. Bye bye.